رووداو بەتەمای پرۆژەیەکی هاوبەشە لەگەڵ تۆڕی میدیایی RTL ی ئەڵمانی کە گەورەترین پرۆژەی میدیایە لە ئەڵمانیا. تیمێکی رووداو، دلبەخوێن دارا، پێشکەشکاری ناسراو لەگەڵ بڕوا کیانی، بەڕێوەبەری دیجیتەڵ پۆرتەڵی رووداو چوونەتە ئەڵمانیا، لەوێ سەردانی تەلەفزیۆنی RTL یان کردووە، ئێستا لە شاری بۆنن، لە بۆن زیاتر لە 2000 کارمەند هەر لە RTL لەوێ کار دەکەن و خەڵکێکی زۆر بینەر و خوێنەر و بیسەری ئەم تۆڕە میدیایەی ئەڵمانیایە. ئێستا لە ئەڵمانیا لە شاری بۆن لەگەڵ دلبەخوێن دارا قسە ئەکەم. کاک دلبەخوێن وەک سووریەکان ئەڵێن شو هالمفاجأة حلوە لە کوێی؟ شاهۆ یەک vê derê na saet heştan kêm 15 deqeye em ne li bajarê Bonê ne lê li bajarê Kölnê ne. Xwe Koln adê diyare min baş. Weke min tevlî hev dikîm. Li Kölnê li vî ev hefteyekê ez û Birwa Kiyanî berpirsyarê Digital Media Rûdawê em li vê derê ne. Hemû derî ji me re hatin vekirin. Tora medyayî ya RTL ku mezintirîn tora medyayî ya medyayî ye li Almanya ne tenê li Almanya li gelek welatên din yên Ewropa cihên ku şah û cihên karmendên wan naçin wan deran Bi rastî derî ji me re vekirin em derbasî wan cihan bûn ji arşîfê bigire ji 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 arşîfê bigire ji încês bigire ji ji amadekirina nûçeyan bigire sîstema ku ew pê kar dikin şaho ne weke sîstema me ye sîstema Rûdaw pê kar dike sîstema Amerîkî ye meselen ê te prodûserê te zana heye prodûserê min ji bo saet heft Sebah heye, Sebah Mîranî li vê derê ew producer tune ne, gelek producer hene. Sîstemeke taybet e ku ew pê kar dikin. Baş e. RTL ev niha min got em şaho ev RTL aktuel e bi navdartirîn meşhûrtirîn stûdyoya nûçeyan e. Jî programeke gelekî bi nav û deng e. Ankerên bi nav û dengên yên RTL vê bultenê ji vê stûdyoyê pêşkêş dikin. Min jî hez kir Ji vê stûdyê beşdarî programa Înca Enkerekanî ewan bi qet to meşhûr in kak Dilbixêr. Gelek projeyên me bi qet min û tu meşhûr nebin jî di nava Kurdan de lê di nava Almana de di nava Almana de meşhûr in. Mesela Peter Klompel heye li vê derê Mike Moiser heye. Mike Moiser dema ku bulten pêşkêş dikir em li stûdyo bûn. Tiştekî din heye Şaho, du projeyên me yên girîng hene ku li gel RTL em ê dema pêş de bikin. Me serdana Akademiya Amadekirina Rojnamevanan kir. Li wê derê jî du salan carekê training perwerde dikin rojnamevanan û ew jî wê em wiha dikin em wan dawetî Kurdistanê dikin tîmek ji wan tên Kurdistanê. Ev du roj in dengên belkî ne baş e, du roj in hinekî gewriya min jî Xerab bûye min bîriya we kiriye şaho dem tine zana dibêje Bale, dem tine lê dema em hatin bêguman em ê ferehî li ser vê projeya mezin ya di navbera tora medyayî ya Rûdawê û tora medyayî ya RTL de biaxivin. Dilbexwên Dara, dem xweş bû legel to qisem kir.